ولی تماشاوانێژە سەبارەتی کاروبارên Komisyona Proseya Çareseriya Pirsa Kurdan li Tirkiye ku yekem care di dîroka 100 sala Komara Tirkiye da di nava Parlemana Tirkiye Komisyonê biavakirin ji bo ku rewşa Kurdan bişopîne vê pirsgirêke çareser bike gel û karobarên vê komisyonê û siyaseta wê heta niha aya tê payîn ku cihê baweriyê be fiilen vê pirsê çareser bike Birêz Qasim Ergon çavdêrê siyasî ji Stenbolê gelme de. Birêz Qasim demata baş be. Êdî tu ji nêzîk ve rewşê dişopînî spas heta niha komisyonê çend cara civîn encam dane xelek bangêş kiriye heta dayîkên aştiyê bangêş kiriye dayîka aştiyê hew behsên zimanê Tirkî fam nake nikare pê piş daxile nehêlaye bi tu awayeke heta wergêr jî bû bêhêt ku zimanê Kurdî bixwedin ser zimanê Tirkî îlla bi Tirkî kevata karobarên vê komisyonê heta niha gel û tu çawa dişopînî belê carekin weşan xweş ji we re dixwazim bi rastî divê meriv hinekî bahsa vê pêvajoyê bike ku heya ev komisyon ava bû ev pêvajo wek hûn dizanin temaşevanê me jî dizanin ku ji Dewletbaxçelî serokê MHP û têkiliyên bi serokê PKK o caran dest hat pêkirin çend cara çûn û hatin çêbûn di van pêvajoyê de yê eslî ha diyar bû ku dewlet dibêje ya jî berpirsera dewleta Tirkiye hikûmet dibêje dewletek bêtero tarafê PKK demê jî dibêjin ku destpêka ya jî pêvajoya biratî û aşîtiyê di wê çarçevê de watê meriv li vê pêvajoyê dirêne di talebên serokê PKK o calan da ev mafên ku dayikên aşîtiyê jî behs dikin û ev ya jî civata Kurd xwe pê dide qebûlkirin ku ev taleb hene malesef mixabin talebek wa ji aliyê o calan ve nehatiye kirin ku milletê Kurd di vê pêvajoyê da wê çi çareserî bi dest dixe ya jî çi encam bi dest dixe ya çi feyde bi dest dixe encam wê çi be di vana da ne mafê milletê Kurd wek millet bûn ne naskirina Kurdistanê ne zimanê fermî ê Kurdî ne perwerda bi zimanê Kurdî û tiştê wa tune ne ji ber ku dibêje yanî pêwîstî bi dewletek serbixwe federalî ya jî em bêjin mafê statûyê heta li hemberê kulturalîzma û zimanê Kurdî ku di vê demê da pêwîstikî wa giranî bi zimanê Kurdî tune dibêje ji ber wê yekê zaten dewleta Tirkiye ev 30 sale milletê Kurd wek înkar kiriye heya mixabin ji bo asîmilasyonê her rêvkaraniye ji bo xelaskirina milletê Kurd jî her îmha û înkar daye pêşiya xwe ev komisyon jî yanî ji bo ku mesele zevdirêj nebe ez bêjim ev komisyon jî ne hatiye avakirin ji bo pirsa Kurd û Kurdistanê çareser bike divê kes ti Kurdek di vî awayî da xwediyê vî fikrî nîn be her çiqas Dem Partî mitînga çêdike xwepêşanîna çêdike mesela min nûçê we de jî gudarî kir sibê li Wanê mitîngeka mezin çêdikin bes armanca wê mitîngê ne bi destxistina mafên netewî milletê Kurd ya jî zimanê bi destxistina perwerda zimanê Kurdî ya jî resmîkirina zimanê Kurdî ye ji ber wê komisyon tiştekî kevata Birêz Qasim weke tu dibêjî madem komisyon bi tu awayekî behsê Pirsa Kurdan nake bû vêkên hatiye damezrandin gel û bû behsa handê têkirin ku ev komisyona hatiye ji nêzî ve rewşê dişopîne û di nava komisyonê de 48 endam hene ji piraniya aliyên siyasî ji CHP ji tenê yê partiya Muzafferê tê danîne hemû aliyên din tê dane kevata tu nabînî destpêka karên wê ne hêdî wê rewş bawekî berfirê bêşupandin ez divir de heya niha tiştekî ku meriv bi dest bigire û bi çav bibîne tiştek tune yani ew 48 parlamenter ya niha bûn pêncî û yek ewana milletê Kurd yek ji wan jî milletê Kurd temsîl nake yani madem em komisyon ji bo çareseriyê çareseriya çi ye çareseriya pirsa Kurd û Kurdistanê be lazim e partiyên Kurdistanî Bakurê Kurdistanê dezgahên sivîlên Kurd beşdarî vê bin mixabin heya niha ev komisyon ê ku ban kiriye ya tarafdarê MHP AK Partiye ne Rexnê Sivîl ya jî tarafdarê Dem Partiye ne ku ev her du alî jî basa pirsa Kurd û Kurdistanê nakin basa aşîtiyê dikin basa biratiyê dikin vana eger ku mesela Kurd û Kurdistanê em dawe nekin em problemekî wan nebînin ji bo xwe zaten aşîtî heye te xeynî wî
zaten 10 سال الباکوری کردستان تشترکی کو PKK دولت ترکیه را کرد تنه جبو وی ام وی پیواژوی بتنه پشگریا چکدانینا گریلان PKK و فسکرنا PKK و خلاص کرنا شرط کن وکیدن فکر و رمان اوجالان و اردوغان و یا باخچلی یا جی وی کمیسیونا چارەسەری تم مخابن د برنامه وان دا تپرس کریک کنه اگر هبیا و پارتیا ولایت پارێزê Kurdistanê پارتیا سوسیالیست Kurdistanê hek par heye PDK hene lê ew dibêjin ew partî di nava komisyonê da cihgirtine ku di nava parlemana Tirkiyeyê da nûneratiya xwe nûneratiya wan heye dengên wan heye parlamenterên wan heye بله yani parlamenterê wan heye bes ew parlamenta Tirkiyeyê bi te awehêna yek peyvek Kurdî tu duê parlamentoyê da nikarî baxî milletvekîlîkî di peyv Kurdî dike dengê wî dibirin dibêjin bi zimanekî nenas di axife baş ku ev ziman nenas e wê ev parlamento ev nûnerê vê parlamentoyê wê çawa pirsa zimanê Kurdî çareser bikin du kes sê kes beşdarî ji ser navê dayika aşîtiyê sê jinên Kurd beşdar bûne ji wana di duwa xwestina bi Kurdî biaxivin serokê parlamentoyê û heman demanda serokê komisyona piştgiriya netewî biratî û demokrasiyê bixwe hên yani hen aynî serokê bes wî bixwe îmkan nedaye li hember derketiye ku ev du jinê Kurd bi zimanê dayîkê biaxivin baş e wê ev komisyon çawa pirsa Kurd û Kurdistanê çawa pirsa ziman çareser bike ez basa vê meselê dikim yani nexwe pêvajo ev komisyon dixwaze çi bike ev komisyon biratiya Kurd û Tirka dibêje bes biratî ser çi çê dibe biratî ser ancak mafê rewayî di riya wekeviyê da çêve du milletên elvê derê madem du millet ê sereke milletê Kurd û milletê Tirkin divê di şertê wekeviyê da çareserîkî were kirin yani ev partiya PKK watê hatiye damezrandin qaşo ji bo serxwebûna Kurdistanê hatiye damezrandin 40 sala şer kiriye başa piştî 40 sala ser kiriye serokê wî hêna jî dibêje tu pêwîstikî Kurdayê bi dewletê û bi federaliyê heta kulturalizm çi ye ziman e çand e erf û edetê Kurdan e base wê ev komisyon ya o caran wê çi çareserî bike em dixwazim kewata eger bi Kurtî gelo tu ku çavdêriya rewşê dike pêşeroj û elinda evê pêvajiyê ku dest pê kiriye bu çareseriya pirsa Kurdan tu çawa bînî fêlen îradeyekê pêseye ku pirs bête çareserkirin yan jî tektîkeke siyasî ye girêdayî demê guhartinê li deverê tu ça rewşê dişo ez bixwe ji bo encamê vê pêvajoyê ji bo çareserkirina pirsa Kurd û Kurdistanê li Bakurê Kurdistanê tiştekî nabînim ji ber ku talebekî watin heye yani xwediyê êko xwediyê vê dozê dibînin 40 sala 45 sala vî şerî kirine ew talebekî wan nakin bo çi wê Tirk divê encamê da ji bo Kurda belkî rê vebe eger şer bike de eger PKK fesk ve belkî rêkî vebe riya em ji bên ji aliyê demokratî ve rê vebe ku milletê Kurd ji vê pêvajoya ku dinya tev ji bo wan dibêje terorîst ya Tirk dibêjin terorîst ji wê xelas bibin rêkî vebe Kurd bizivirin doza xwe rewa û taleba xwe netewî bidine pêş kêmanî yani talebê xwe acîl bidine pêş îro yani dem dikaribû bigota ya millet Kurd milletekin zimanekî wan heye welatekî wan heye ev 100 sala eger şerek çêbû be mesela Kurd û Kurdistanê ne PKK dest pê kiriye ne jî PKK dawî dibe lazim bû vî awayî xwebdana ber çareserkirinê ya jî eger ku bi rastî ev çareserî be lazim e Kurd terefek bin dewleta Tirkiye jî terefek be rûnên ser mêzê o çavdêrên navnetewî jî hebin vê di vê meselê da bi awakî aşîtiyane û biratî çareser bikin ya nexwe ez dibêjim tiştek ji Kurdan re di vê pêvajoyê da tune ye Helê birêsa Qasim Ergon çavdêrê siyasî li Stenbolê gelme bû gelê spas